Çav xêr temaşevanên me bi bernameya Nûrhaqê me bera xwe da Semsûrê. Semsûrê em hatin gundê Qirxliyê. Qirxlî yanî cihê xwe, çiyayê xwe, xwezaya xwe pir xweş û mezin e. Me got em tev carê bera xwe bidin nav gund, hele ka va gundî kê ye, kî tine, çi ye, çi tine. Werin em tev carê nav gund bigerin. Kaka merhaba, çawa te bixêr? Merhaba, xêr hatin, ser çawa hatin. Çawa te neşe, nave te bixêr? Hüseyne. Kaka Hüseyin tî qerxlî? Her ez qerxlî me keko. Tî tim li gundî tu carna derketî derva? No ez tim virim yani rûniştina em ê virin. Em vir wê qurbetê çax bûn em em ê virin yani. Tu ku tu çû ku dere qurbetê? Ez hîn gencê çûm Antalya şixulîm. Ez İstanbul'a 20 sala şixulîm. Ha. Yani em sezonlıq diçûn hale em vir dişixulîm. Havînê diçûn zivistan jî vedigerin. Havînê diçûn sezonî havînê em diçûn zewaşa şixulîm. Na tê va gundî em bênî berê çitol û nayê çitol e milet pir heye tune em dixwazin tu hewk behsê va gundî bikî. Wala berê vir sed hane bitir hew git dağılmış bû bûye ke dormê xwe rind git tim derketin çûn yêleşmiş bajêr û dera bûn ê qerîban şinda man. O zaten ê man jî va deprema bû û ew jî niva xêr tê nemayan geh hev de keta. Vira pir tade lê bû. Ê tişt nema ku ez zaten va pagna tenê mane ser evê de geh xirab bûn. Va xaniyê berê kevin pirik çûne. Ge çûn ge tu ter nemaya nav wan geh xirab kine hîngê wan xirab kine ê lîstê de ne. Newê kînga xirakin çitol çêkin yardimeyek tiştek. Yardime işte tu xanik çêdin no tune. Ê tim lê çêwne kînga çêwne hîng şûn bêlin nekine bilê. Û işte vana jî îtiraz kirin ku wan vê zivistanê tiştê me tê niva heta bor me sewr kin û ê heta bor gudar dikine. Peki mesela vanê ki xaniyê xwe hesarê xwe bûyî na li ku dijîn li ku dere rûdinin radibin? Wala hani işte çûn bajêr hani vir konteyner dane işte kê çing şekir ya niva çözüm tune zivistane havîn ne havîneke me ku bûr be. Û hani çûne cem meriyê xwe işte wî şeklî yerleşmiş dane. Konteyner yanî merikanî tê de rûnî ro rehet germ bike ew bike durumê konteynera çi? İşte konteyner tişte seyyara û me çingî me xoniya de idare nawe me çingî konteyner de bike işte çaresiziyê. Çaresizî bû me mecbûr dibe. Nava gundî pek çend mal hene miletê tune havînê hewkî qelebalix dibe? Havînê dehek malê dane navê dermê de. Û noj pêşeş malê vir şûnk pê hen tune miya me hewa. Va gundan mesela behs kirin ku belkî 200 sal ber vê ku çend bavik hatine vira ku yerleşmiş bûne û cihê xwe bûne û du rojê tu dê ki hewkî rewşa xwe ew bû derketin çûn bajêr. Durum rind bû işte matî durum rind bû çûn bajêr îş yêrî vekirin yanê durum îşê ew kirin. Ê ki hukmî xwe tune jî vir niko dereyê. Vira mesela em bênî cotkarî tê kirin em genima cihe ye wekî di tiştên di hene. Berê işte genim cihe dikirin guha hewin tişt hewin paşê motor derketin û niha jî ê motorê diçîne radikine ê ki erdê xwe vê yaziyê hey. Ê miya me tiştin ne. Û por çend porçe erdê wî cemînê işte dikin tütün radikine. Ê tütün jî 100 kîlo 200 kîlo tî rokek tî çerikê sal dew dimane. Ew ê tütünê çi tola îsal hewkî berhev dikeve? Wala kes ne dipirsê ter napirsê. Ya kê çirkiyê yûn şinê xwe de. Xaltî merhaba, çawa te bixêr? Merhaba, xêr selamet. Çi dikir hetî? Soxî te dûrê te çi dikî? Soxî te wala em ji digerin welatî xwe em dikin ka miletî me çi dike? Xirabetiyê xelkê wela. Wela baran ji niva dest pê kir. Navê te bi xêr? Qudret Qopçî. Ha, na xaltiya Qudret tu çend sal î? Ez 72 sal me. Maşallah. Tu 72 sal te de dixwe. Ê tu keçikê vî gundî tu bûkê vî gundî? Keçiko vî gundî me bûko vî gundî me. Tu dûr neçûye. No. Ha. Ê belkî va gunda Qirxlî ye a milet jî hewkî tê de heye. Va gunda çir dike, çi radike, çi datîne, qezenca xwe çi ye? Gundî qezenca xwe li deştê yek porça zevî hene. Em ê dêna çêm çêm yek porça erd hovî hene. Pê îdare dû. Wa erdna çi dadinin diçinin? Bo erdê deştê dikin cihe, genim, nok, nîsk. Wê çêm jî titûne. Tim titûne. Ova me pirr e. He, ova me pirr e. Pir dere av tine gi sondaja lê. Wê me ova me pirr e. Ovê çêm pirr e. Çêm pirr e. Tamam em avê jî nas bikin hele. Kaka merhaba te. Merhaba. Çi dikir hatî? Sağ ol bê derman çi dike? Wala îdare em jî digerin gunda û em her roj hatin gundê we em kirin mêvan Xwedê we. Sağ olasın. Nave te bi xêr? Hasan Hasan. Kaka Hasan tî Qirxlî? Ez Qirxlî me. Tî tim li gundî ti carna derketiye der? No ay tim gunda. Yani em ara sıra dertin jî em ê têne. Geçeceğim. Ê vira va gunda çend xane hene mal çendin milet tê de hê tine? Ne guma de kesik têne tine ya. Ber depremê dîsa çê xwe inca. Depremê çi kes nema. Yani xane xerabûn çûn yoksa? Berêj gund boş bû zaten. Berêj pir tine. Gê pêşeş dek. Havînê miletî derve hewkî tê erd merd. Sey tütün mütün ve hakikaten. Tütün îsal çitola behsê dikin dên kooperatif û çû. Ya kooperatif mooperatif boş. Ana nizim xwazan gibin daru. Em xwe re tekel bidin min dest xwe ew jî. Ew jî ne. Nizim çay nekirin çir kirin nizim. Şu an me bere dam dikin valla. Yek cara cizê pêr dikine kav dikine jî. Va mesela nav gund digerin çadirin konteynerin viraj pir xane xerabûn. He vir xane xerabûn yek xera ne zaten ara sar bûn. Gunda tek xanik sağlam derket. He yedin ara sar bûn. Dest mecbur her Xerabûn. Ê me zaten deprem direkt xerabûn çend xane. Yek moj ge ara sar bûn. Va konteynerin nevirin xaniya kevin dest mecbur. Konteyner xane nemang tê kevin jî. Yani ge xerab kirin zaten. Va ocak li jor ew taş ocağı ke çi ew çend salin li were? Kijin va? Ê 20 sal bûn. Yani Va çiyana vadidin û derdexin da. 20 sal bûn. 20 sal bûn. Ya vî gundî. Ya vî gundî. Em bên em cihanbeg ya mol sey zelxe husik ya. Em naytê de ne ya me bo molo ya bo molê du. Dar ber lê pir bû. Giya lê dû no jî ho kirine ne giya lê hiştin ne dor ber lê hiştin. Kinga bû ew heywanê bire ew duwe ji hewna jî ya tên gunda ya deng derik di. Ew jî tîne işte dest. Xaltê mesela wextê ke em dixwazin te hevkî me re qale bere bikî va gunda wextê tî gêncî. Wê çaxa hevalliğê vir, merliğê, cîranliğê çi Hevalliğê rind bû. Em hatê vore keçik li heşkon. O me donik dikirin. Me xewra li banê dikir. Xewrî sêlê ho. Em bi hev hor dûn. Em gomo de dilîstin tilkî şivona çovkî berşûrek. O me derê xwe dikuton. Vana deqin. Deqin. Ana va deqa. Mesela em çinî gunda em digerin pir ji va roye dem qey. No ro no. No no ro ro. Va mîna ki ro çêkiriwen. No me dermanî me borî dikirî. Zaferanî mirîşkê. Digo şîrê jineke keçik anî. Keçik. O pêm çi bi derziyê dû ew dû çire çire bare hewn. Loma hewn çire hewn. Va mana xwe mesela va şekla çi ye çima va şekil inga çêkirine. Va şekla gulik park ez cilanin. Mal cilo dikirin. Xaltî merhaba ça te bixêr? Xêr selamet xêratê. Eyvallah çi dikir hatî? Wala soyet em tişt nakine çi bikine işte idare dike. Navê te bixêr? Min Fatme. Xaltê Fatma tu bûkê virî tu keçikê vi derî? E bûkê vir me ne keçikê. Kijan gundê hatî? E Dilkiyo me. Li Dilkiyo hatî? Çend sal berê? 24 5 sal e bûn qe. Yani 34 5 sal. Mesela wextê ki tu hatî vir, tu direk hatî Qirxliyê, wê çaxê durumê çing û nayê çing e, hewkê bidî ber he. Qerbalix bû, mol pir bû, no jî kes tê de neme, xûne xirab bûne, îşte tişt tê de neme wekî dê jî. Binê va gundê jî pir bû, tade lê bû ne? Tabî. Tu kes ew ne wekî dê jî tade pir bû. Dîsa jî îşte. Mesela binê va gunda berê wextê ki hûn genc û pir milet jî pir û em binê şîniyê xwe jî hewn tişt dikin. Wê çaxê qerbalix bû lê. Ti tamê vê çaxê vê çaxê te bidî ber hev bi te wê çaxa xweş û va çaxa xweş. Yê qe wê çaxê qerbalix mimkun e wê çaxê xweş be. Mesela we çir dikir hûnî genc in we îş dikir we we çir dikir mesela rok we çitol derbas dikir? Me re me em diçûn nav erd merdo digotin wek dicê çi derbas bî îşte em dihatin mal diçûn. Bes falan he hûn diçûn yayle? Na em nadiçûn oylê vir em nadiçûn oylê. Em vê derê nadiçûn oylê em şinê xwe. Navê te bi xêr? Nav ma Uzer e. Kek Uzer tî Qirxlî? Ez Qirxlî me. Tî çend sal î? Ez 63 sal me. Maşallah tî ser xwe. Do niba di genci ma me niba ketine extiyarî niba. Ti carna derketî dervayê gund şixulê an tî tim li gund î? Na, ez tim li gund im. Va gunda em bînî li kînga li ku hatine bavê we kalê we pîrê we ti çîrok va gundî heye li kînga li ku hatine? Wala gund çîrokê ê hêle ez beri dew nakim bere zemane bere de digot na vana du sê qabîle ne her yekî li derke de hatiye em li hêla Meraşê li duên mexka duên hene li wê hêle de hatine hen cambega duên ê li hêla Diyarbakir ku wê le de hatine hene li Qoterê de hatine ê hatine vê derê qurulmuş bûne işte. Çend sal ber vê hatine tu zanî? Ê ne qed ez sala taxmîn nizanim qed ser du sed diket du sed sal zêdetir e. Wextê ki demek siftê hati pir bûne ne bela bûne xanimane. Wextê ki va gunda hatine li vê derê qurulmuş bûnî Na du birawine şunê gund ne li gund bercî cîkî wê dere kebrikî me heye em dên kebrî ziyarete. Ê hatine wê dere di qurmiş bûne ê kirine dawe. Ê ki kirine dawe ê li were heva qetîne ê kî hatiye bira şunê gund qurmişkî ê jî çûye qaşiye ba gundî me em dên qirxiyê reşik çûye wê hêle. Li ser wê de ba gundê vê derê qurmiş bûye vanê di jî li paşê hatine dorê. Bu şekli bu şekli yavaş yavaş gundî qerbalix bûye. Peki em bêne va gunda yanî tedî ew xwe ji hewkî hene yanî rez em bêne me darbare xwe hene. Erê ê vana jî va Ta 15 sala ber be na sibte tuş tune û dar ber be hêle me tiştek tune û heme zemane 50 salî ye ber me ha. Hîn ke nutê gehiştim ez jî dek sal bûm rez ewin wek di va dane gu orman bûn. Gu orman bûn ewna birin paşê ew rezna niba berdan eşk bûn. Ava da 15 salna niba reza dadane, zeytûna dadane, fistiqa dadane. Yaş yaş niba yewtîn. Mesela em gerên em wextê ke em ber gund tên hîç çiyayên xweş û mezin ew jî hene. Çiya hene, em bên gir hene. Ava çiyana çi heywan hene? Te bi çavê xwe te çi dîne? Eva çavê xwe peskövî. Semore peskövî, işte rêvî, xenzîrî. Wext ke gur mir berdan nav. Gore hene. Gur jî. Va ocaxa ocaxa kevir li vê jorê ku nîz 20-25 sal in li vi dernaye. Va taş ocaxê li vê derê. Va hîn di şoxil e yani hîn di kola. Erê. Ti zirarê wê li va çemî va heywanî nawe? Lew zirarê li çem heywan nawe jî zirarê em bin ê li me li gund me diwe ê li vê hêle şexlere diwe çikê dereng bite ditaqîn. Mîna ki deprem bû erd hev re dahizî. Navê te bi xêr? Faîq e. Keke Faîq tî va gundî tî Qirxlî? Ez Qirxlî me. Tî çend sal î? Wala 62 doğumlu me. Ha, bira nîzî şêştî wî yani va. Eyvallah. Va gunda em bênî ti carna derketiye derva çûye gurbetê şixulê tî li tim vir. Ez çûm Eyntoyê ez de ber depremê solkê ber depremê hatim. Ez li Eyntoyê bûm. Te çi îş dikir? Emeklî ji bûm dikanek me hebû. Emeklî bûm ber depremê em hatin vir. Em hatin gund him depremê li vir de bûm. Vira şone Hewşîn. Tu tişt şone bi we nebû? No tu tişt me nebû. Pismamê me bajêr wefat kirin. Ê me giya em bênî ê ki bajêr mayî pirrik benda man ê me min got ser giya re. Bira Serê me giya îsa. Hat li em saxlam filtîn. Erê gunda çend gunda balyan û hevhêlina hevkî pîs bûn wek. Me tu xwarin neman gi hewşîn. Ê min ketî de ê ser du qatanî yê jor hewşî ê jêr jî ay tê de bû. Tiştik nebû. Ê wele derbas bû. Dor mor gi hatin jêr ya. Erê. Na kekim va gunda Qirxlî tedî wextê ke em çûkinî behs dikirin mesela şêniyê xwe jî miletê xwe jî pir û wê çaxê em benî a wê çaxê dirûmî çing û nayê çinge te bidî ber hev. Wê çaxê rind bû gundî şên bû yani kes vir nema yani Na ke ge milet ge çû bajêr ge îstemîş kir yani gund îşê gunde hewkî zor in kes damîş nebû. Jin jî mêr jî gin rivîn çûn jû çû navê. Zaten ke ke dixwînin zêde venekan ke ata me xwe Yani pirka hemen hemen aîleyê ge de memûr hene yani. He ge xwend. Mêz kirin ku va dana tuş tune. Zaten dişaxilin jî belaş dişaxilîn. Tuş tune ya Em bên gunda yan ku tu yan cotkarê tu çiftçilixê bikî jî tu kar xwe zirar xwe dernexe merdê bira wext derbas be mere erdê xwe dûr nekevî. Em emekli bûn em hatin vir yoksa me û kem niva emrî me yek mayê kem vira derbas kinî û îşte vira jî em hatin vê care kes vir nema kes name yani. Va em bêne gunda qezencê xwe çi ye milet çi ra dike çi dotîne. Wala gundo gundî me tütün mütün uğraşmış diwa. Bê tütün tişt vatine. Erdin xwe hene erdin ferek tütün bikin erdin parçe çûk. Vo parçanan a parçe çemin. Va danan va gide tu der. Va danan tişt raz ek parçe razan. Me hatin ver zeytûn dana. Ha min dikir wê bin bayif hene zeytûn danane. Dana içi va da pên sala ra. Me vana danan. Me vana danan ji xêrê me nak ne dena. Şun yo me. Halbuki me dedadan atadan me bira mesela vergi vir dida dede Min ceyran av giredane wana didin. Aynen aynen. Yani onun me ra sifte ew kirin poşê jî hatin mana girtin. Sa ceyran dan me av dan me. Av jî dan me. Me sonda jî lê xist. Viş me devam dikin işte der bixelmene. Keke min niha va gunda em bênin bere tedî kulturek xwe ya elewîtiyê jî heye dede dihatin diçûn cem û sema û ana teze No ew no tune ye bare aqlî ma tê digê ye na dede dihatin vir qurban dikirin. Na teze dim qey zêdetir ki niyetek xwe qurban û xwe diwin ziyareta em bên xewrê xwe dikin rojê xwe em digirin. Rojê digirin xewra dikin dîsa dikin yani kî kê derê şinê xwe de dikin îlayî nêne gund û vi terin ziyaret miyaret. Kijan ziyaretan dem vi derna çi ziyaretan? Wala bira Dordogane ziyaretek me heye ê terine ziyaretê zagê Abzar Xefarî Mahmud Esarî ha awa dana a payîzê terinê vakî dê tu der tune bo dernê genellikle terin bo dermano. Nava te bi xêr? Navê min Îsmal e. Keke Îsmal tu yê Qirxilî? Ez Qirxilî me. Te tu li bajarê tu hatî, tu li kînga hatî, tim vir î? Bere gundê me şîn û îşte em tabî zewicîn me xwedan mal bûn me em çûn bajêr me xwe çêkirin îş sahîbî bûn û depremê Xwediyê me jî xirab kirin. Êway bajêr xane xirab bûn? Xirab bûn. Em li Urtê man û em hatin niva vegerin gundê xwe. Em vegerin gundê xwe û îşte me qesî xwe çavîk dida xwe çêkirin ke em tê de sitare bin. Niha teze em bêne yanî kurik kulfet û ngê niva li vir in torin. Erê kurik kulfet torin Tabi kurikê me hene ter li bajêr jî de îş dikine, di êvarê jî têne vira em dûr bajêr jî ketin. Bajêr jî hewkî meri ditirsî hîn arçi devam dikin kurik durumê xwe ew in. Bajêr zaten merî hez nake here bajêr. Terê bajêr merî psîkolojiyê merî xira dibe. Gê tu dera merî nizane, gê dera ser hev de xira bûne. Em gav bela bûn îşte. Em herê kêlkê de çûn. Perîşan bûn. Kurik te got ê li bajêr in êvarê tên vira yanî hewkîn cem hev in. Ê kurik ê li bajêr in êvarê tên vira. Torinê me hene me wî ne vê derê îşte. Vira jî ê hatine duyêne em ê we ormaniyê şina ormaniyê îşxal kiriyê em ê we vira derxine. Mesa dê îşxal kirine mesa bav û kala te çend sal in li vê eraziyê yaşamiştin, dişuxulin, ne vergê didin? Bav û kalê me berê vo derna diçandin. Tabî berê qelm hebûn be guha be bergîra vo derna diçandin. Radikirin dotanîn vergê xwe didan û heta vê rêya bav û kalê min kir tê bîrê min. Bavê min jî kir tê bîrê min. Heta no heta no me jî kir heta no tu kesî tişt negot got da pirama felaketa serî me de hat em hatin vê derê dîn îşte vê jî re hatine me re dûne we îşqal kirî em ê we vir rakin xwe ji me re tiştî nakine. Navê te bi xêr? Navê me Zelxe. Heva Zelxe tu bukê viderê tu keçikê viderê? Ez him keçiko vir him jî buko vir im. Tu dûr neçûye? No. Çûklixê te gir li ser vat çiyan ewa na derbas bû. Wê çaxê mala bavê min heke dormê xwe ne rind wê da ketine deştê Çoxpîngarê. Vira merlixê xwe avê xwe gê li vir ne. Em Çoxpîngarê wira bûme. Paşîngê jî bûka matê xwe me ez dîsa hatim. Em ê bajêr nasim de. Bokê karika em ê siftê li vir ne em gi bokê xwendinê karika em çûn çûn bajêr. Me îmkanê xwe vêşte me heke ber xwe de me xanim wan xwe çêkirin û va tofana serî me de hat em niva gundê xwe vegerinê. Xaniyê we bajêr ew bûn xilên. Çûn ê lê yek jî çûn lokî me. Çi kes bin de nema ti çi. Xwesti xezûrê me bin de wefat kirin. Serê we gêşa. Gencê xweş in lê extiyarê me jî çûn îşte. Em çirkin îşte em hema çodira de honî û me mês kir dewletê tûk me re bike tinê ê dereng dilvine û em sê tene mal dervim honî. Kontên jî dest ke em hatinî bîrî kî ma me girt çû em hatin Dordixanê me got em ê tûtinkî xwe bikinîn dest wê hîka me hewa me li wir e qeydê me yê wadê me ne kontên jî nedan me em çadira dom honî û me mês kir toron anê damiş nane me dihên kir dû kir me van hirça vê xanî xwe çêkir em hatin vira em hatin vir vî dige ormanî xêrê me nakin em. Ew kê mîna ku tiştek dest pê dike tiştek neçe gi ser hev dida te. A îsal li me jin ga bû yanî ku tu tu li depremê difiltî vêcerê tu dikevî çadira tu çadira difiltî konteyner tune. Tu dê ke hem gund çavê xwe çêkim. Tu mêz dikî hêl keva vecera xisetik di derketiye. Zaman min yıpramış dona işte. Ona min pir zor durumê dona. Devlet gerçekten dereng davranmış bû. Sê çar yaşın da hat. Em gê birçî ji bûnî, em gew ji bûnî, sîfî ji bûnî, tozûn jî. Wê şû da jî Xwedê xelkê rozî we. Milet îpî yardım kir. Hîngî hoyle dikine. İşte ya me kem têne van her çoviyê me dest me negirin kem sê tane mal em ê van çov nadane. Tu der kem hen tune ya. Nizom me çir bê halî me çir bê ji nizom. Ina va gunda mezik megole yanî berê wextê çuqliyê te tê bîra te yanî milet li oda top dû civat dû dem û sema û ew. Hew cimat dikirin me 20 dikirin ên hijî cem ew ya odî mone hê ê rî înê şevî înê wir toplamış dune mabatê xwe wir dikine. İşte vira gund tiştî hûn tune yanê îmkan tune cem ew tune gund merse gund kî xirabeyê xirabiyê tutulacak dal da yok yani. Zêdetir em bênî ziyareta belkî qurbana xwe xewre hewkî rojî. Em soğan vira Dardixane ziyaret me hê sale sale karikî me hûrikî kuye jî dikin wê sale qurbanê ben ber wira şerjê kin. Hema niha va di sê salin korona vir da heke düzen bozulmuş bû. Paşînê deprem bû. Di salin em nor nebe, sê salin aslında em nor nebe. Wek di ziyaretê me qurbanê me hene. Em ê terine ber. Em ê heft rûya girê me. Îk hez bike ême zorû tê tenê heft rûya dikin rojê xwe bigirin. Dev du îmam jî hene yê dev du îmam jî em digirin aşirê xwe dikinî. Heft rûyê Xizir e. Heft rûyê Xizir in dev du îmam jî ê ew aşirê ne. Dikin girê me yani hîn rind dewam dikirin. Ême dev du îmam yas e. Yasa Kerbelayê. Yasa Kerbelayê em ê ê goşt naxine ê ove venaxine ê şûnê ove şerbetê vedixine ê serî pîzava mersel pêş de hûr dikine wê çaxê hûr nakine ew ê mengoyê hene. Yani em bênî ew rojê dev di îmama wextê Kerbala ki îmam Husên ewna wira çi eziyet dîn miletê em wê hîs bikinî. Em birçî bimînî wê ew ê seyke ew ê me qut newe. Erê dorxê şek bîr newe tornê me jî şale dewam kin înşallah. Kaka merhaba çawa te bixêr? Merhaba xêr selamat. Çir dikir rahat? Sobê hûn çi hûn jî rahat in? Wala em ji welatê xwe digerin em dibînin ka miletê me çir dike a me xaftiya gunda û em digerin. Pir rind kiriye wala wala. Navê te bixêr? Navê min Husên e. Kaka Husên tu Qirxlî yî? Ez eslî min Qirxlî ye. Feqet em zû de çûne Çopûngerê vira erdê bov kolê me bûn. Dest wê em hatin me îşte va depremê de jî me re fayda xwe bû. Koronê de jî em hatin vira. Niha teze ye em jî li vir in. Niha wextê ke em bênî li bajara ke nexweşiyek diwe em xwe davînî gund. Ke erdhêjek diwe em xwe davînî gund. Demek ke kokê me reçkê me li gundan e. Tabii qemerê eslê xwe inkar neke em köylü ne o le. Na em gungan e. Evet. Vira mesela kurik kulfet hene, kurik li ku ne, çir dikin? Wala kurik hewke serme bû me birin bajêr işte xweniyê me jî ê hasarlûn. Zarê me tê de rûdiniştin we jî got wesara got. Got werin niva werin vira. Yani nêta me ke em vê zivistanê li vir bin. Me got ma ewna jî di xênda xweniyê wî çik xirab bûn. Wana jî derketin çûn kiriyê got hûn jî werin got xweniyê xwe kevin got. Xanimê me jî hewkê rahatsiz e. Em hir û îşte hatin ez hatim vira mişk mişkê me hene min qêd lê xwar he. Min ez kir niva îvara te devî kodinê ji vekir niva yavaş yavaş dikin têkevin. Êm dayê yarê. Va gunda em bênê milet. Berê Qirxlî behs dikirin gundik mezin û şiniyê xwe ji pirin qos behsê du sed gundî malî dikirin. Ez li vê derê ger bûm heta 13 salî. Va gunda aşayê xwe re bi bîrê me 80 mal û. Paşînê îşte giya ticaret a majînan lê xistin çûn bajêr. Li vira îdare nebûn erd milkê xwe tune bûn. Çûn bi yûma mûma şixulîn îşte. Dewara xwe dikirin îşte Hovînê jî dihatin vira yek parçe tûtinî xwe dikirin. Ewa jî zate ku deprem bû tûtinê giya binda man. Nan ne mal mane ne îşte sê çar malê li banê mane ewna jî axir hesarin. Dikine wan jî xira kirin. Ne qontêr anîne ya hovîn îşte werin vira belkî zivistan jî tên eletrîk meletrîk êng dikişîne. Ew konteynerno zivistanê meriv kanî tê de îdare bike yanî. Wele soa mowê xwe hene. Va ûf û mûf ew dikine. Wekî din jî ê Herî zêde çadira rindtir. Qasî xwe îşte ew bikin a. Mesela tiştî xwe gê nînin, malzemeyê xwe gê nînin ca îşte ordê xwe, bulxurê xwe, efendime söyleyeyim îşte îhtiyacê xwe îşte günlük îhtiyacê xwe wînin. Ê herin bajêr ew bikin, tiştî xwe wînin. Arebe xwe genelde ê pirka hene û terin tên ê têne haylo têne jiyanê. Evet. Piştî deprema em bênê mesa em gunda digerine hen gund van gundekî nêzî bajêr got tê niva îkî cihê xwe heye îmkanê xwe heye xwaniya jî çêdikin. Li vi derna jî mesa tu jî hatiye bira xarziyê te li wir û we jî çavê xwe çêkiriye. Yani hewkî haş haş. Têra gundan niva aslında merî gundê xwe neterkîne. Yani bajêr tûyşî merî merî na li bajêr ki merî ney devlet dairesê de we. Ka îşî merî esnaflixin newe. Xanî merî tune win. Ma merî dike ki li bajêr îdare win. Yani îdare newin. Dîsa îşte ki tütün biwin ê wan ek parça tütünî xwe bikin ê lêxin dîsa herin artık qontêrê xwe de dimînin ki terin îşte xanim wan xwe digirin em pê nizan wala. Me mêz kir xala va 10 sal in me çend hevala jî got ku me îşte em bênê zeytûn danane, bayf danane, hewkî em bên darber jî dane milet îkî îmkanê xwe tê dadinê. Hewkî yanî milet em bênê berê xwe daye gund dixwaze ki vide na bo ew jî ba lê dê bicayê ta dewleta razî ye ki dê çi tişt kinga derxist. Zemankî îşte vira erdê me û diya min bavê min wana digotin bavê xwe nedî ca diya min digot diya min 2006 de mir got me tim sabî me tim vêrgî va erdine didane ê me paşê pirs kirin ki ormoniyê ketiyê vê dorê me pirs kir gotin ê li Harpûtewiyê depo şewitiyê Dolayısıyla bu malê ormaniya na dawil ma dikine işte divê hûn we malê ormaniya we kullanmış ke halbuki mülkiyet ya me mesela vê qarşîhanê çing e me va derne kirine ber baxçe ew derne jî işte malê ormaniye artık ne derece bir şinik yani tu bê hewa ne hewa ne uygune yani. Mesela vana mala ormaniye ama tuşli donana me jî baxçe kirine gerek dua ki işte me re müsaade kin. Em tu yani qazanc me tune. Em tu genimîn lê nafroşin, em tu meywe lê nafroşin. Bi cih bûne. Emeklixê me heye, em hatine vê derê ke em işte emrê xwe yê moj dikin em li vê derê. Derbas. Navê te bi xêr em siftê te nas. Husên Eyrî Çoyê. Kek Husên tî Qirxlî. Ey Qirxliyê me. Tî çend sal î? Ey şeş pênc sal şeş sal salî filan mişt. Tu carna li Qirxliyê derketiye qurbetê tî tim li gund. Derketim. Tu çû ki dera? Ez çûm Îstanbulê Çorlu Tiraqiye ez İskenderun şixulîm. Te çi iş dikir o demê? Wele demir çelikê dişixulîm. Sene 87yê de 89ê de ez çûm Tiraqê Çorlu em ew ê dişixulî Eyaqabî Menêsiyê em çûn cam seneye şixulîn zanî İstanbulê mam işte çend ma wa dana gerim işte. Her dayî tu hatî welatê xwe. Me berê qoçağı dike ke terabî em ser. Wa di wir ki derê? We qaça we dibir ki derê? Wela em diçûn heta nizwe bin nizwe re bêrêq diwên em diçûn we derna. Hêla eyntoya gem gemê we derna diwên ter hêlê sircê gemê diwên. Yani ber xetê we derna geh em diçûn we derna. Zanî? Niha kekên va gunda niha behsê kirin ku berê miletî xwe pir bûye, xanî jî pir bûye. He û ew çaxa tê bîra te yanî milet li ku hatin çi. Heta ke va meriyê me dordixanê çûn dordixanê ew wextê ke siftê çûn dordixanê nêbîrê min. Paşê meriyê me hen çûn. Paşê gundê me hen çû bajêr hen çû dîsa dordixanê. Birayê min doxzan uçe de zaten çû wa petrolî ser re zaten birayê min e. Zanê doxzan uçe de çû vir. Em ji vir manî. Di bira min ê nav vir in. Êkî me yî der bê. Zanê. Yani vira serweysa. Sağ bê Allah rahmet eylesin. Sağ. Yani vira ve çağa Dardoğanê ji merliğê we heye. Dardoğanê meriyê me hene tabii. Mala xoran me hene wê derê bû. Meriyê me wê derê hene. Gund gundiyê me hene. Dardoğan gi gundiyê me. Ê bajêr ji gundiyê me ne. Em bêne ava gunda yani qezencê xwe çi ye çi ra dikin çi da. Xwe titûn e. Keterim deştê erdê me hene. Û va dana rezê hene. Û titûn em dikin titûnî ovî. Ê beş berê me dikin me dûr tekelê. Û vê. Teze dê Îzmirê Virginia derket. Îzmirê me tu car nekir niha dikin yene. Ew adem qey zêde li deştê dikin. Çiya? Deştê dikin vê derê nakin em vê derê ovî dikin. Em ovî dikin qaçax difiroşin. Peki îsal durumî tutên çinge ew kêde we emege we berev dikeve ew? Em me xwe nekirî. Hevala kiriye ku me diyar şun ku tê kiştine ne. Û î no giran tere. Vê me de tim di giran tere. Û berê işte gund me qoçax dikir. Ol virê xwe qoçax û cot me dikir berê. Poli dikir. Me şixre dikişandin. Me işte bêder digeran. Reze we paze we hewin wê çaxê? Rez pêş pez wê çaxê hewin. Erê. Na teze kesî hê? Niha tiştî me tune ne. Ê hevala belkî yûne î molkê didiye yê. Îhtiyacê xwe sey qat. Îhtiyacê da me işte xwe tixa wekî di çi ye? Wekî di kes tune. Niha wextê tî genc û îlim tu li va çiyana geriyayî. Erê. Te bi çavê xwe va çiyana te çi heywan dî? Wela çiya va çiyana wê çaxê heywan pir tune bûn. Niha geyikê hene. Wê çaxê Yani heywan tune bû. Çike ku wê çaxe daristan û orman û min got belkî wê çaxe hebû. Orman wê çaxe hebû. Feqet min çavê serê xwe tişt nediyane tu bê. Zanî ez diçûm heta çê ozika wedana giya diçûm. Ez dê heta Meletê çûm. Zanî wedana giya germiyane. Me bar dirûn wedarna li Meletê wedarna. Qadira diwê nizam kê dere. Me bar dirûn wedarna. Em diçûn digerin îşte. Me bar dirin em diçûnî. Em çê de diçûn dihatin heval ve em diçûn dihatin. Û no jî işte em ê tişî nakin hêne. No jî em ê ketine tabî. Ne ketine no jî zeman işte hûn bîye. Xaltî merhaba çawa te bixêr? Merhaba hûn ji xêr hatin. Em çir dikine hûn çir nokine. Wala ratî em jî welatî xwe gundê xwe digerin em dên ko miletî me çir dike dûrî wan çinga û em hira jî hatin qirxlî em bûn mêvanê we. Ê wala. Hûn ji xêr hatin. Wan rûnin çokê vexwin. He ama bi guhî ki baran ji sist kiriye ke em cara hene vekişînî ava me nave te bi xêr. Fote. Xatê fote tu qirxlî? Ez şêxlerî me. Şêxlerî me bi ku qirxlîyo me. Tu tu wira tu çend sal berve hatî bû? Welay çar pênce solik bi ter bîyê. Zû va ez hatime vira. Gundî me yê kete bê çi yê? Kurik hene îlo kune çir dikin? Du kurik me der vano û keçik jî li vir in îşte me kirine bûkî çi ne. Wek diş tişt. Torin hene şonin hez dikin? Torin jî hene hene hene. Carna tên dan cem me? Ere tên cem me. Ê me xweş bin. Xaltê me ava gunda mesela me hewkî gerine me deng kir jî got nîzî em bên 100 150 sal ber ve herek derke hatine ku topine berê jî şîn bûye. Yani milla ci tê de hewiye ew ê. Watin gund şîn bû. O niha jî hene çûne dordxone, hene çûne bajêr, hene çûne nav erdê xwe herekî li derkê ji te kê çing şek. Wextêk tu hatî em hewk behsê wir bikinî. Wextêk tu hatî va gunda mesa çi kar dikir em bênî rez û kerga dikelandin, pez hew tune û. Qoçoxe dikirin mêro. Qoçoxe dikir û êk to hewk tûtin mûtinê xwe çêm dikirin, tûy jî per dikirin tune. Û rez dikirin kerge merge yan mîşî giran no dikirin. Ê no dikin no jî niva dev ro dî. Mesa em bênî kerge tê bîra me em ê çûkî ji wextê we kerge we çend ro dikelin? Ê qe ro dizanim me îsal di ro kelon. Îsal tune. Îsal hûn jî kergê xwe datînin? Û vederê hûne. Û ew ê me vederê hûne. Û me ro hew ke rez gore. Çor ro dikelandin, îk rokê dikelandî, îk tern ro dikelandî. Herekî bovo kîşte. Gûzmûzê we ji hewn? No gûzê me tune. Tiştkî me tune. Hêjirê hene û rezê hene wek diş tişt tune. Tişt tune. Peki wextê ku hûn gênc in hûn hatin vira hûn gênc wê çaxê hevalixê vir, muhabet sohbete vir em bên dede dihatin diçûn cimat rûdiniştin oda tu rast wa ewê hatî? Na wir pir rost notim. Dereng notim. Ew ewî rodorî. Ma li dilkê ji çêdû qe. Kitkivira vira çêdû na wira ji dede dihatin diçûn. No no. Dihatin diçûn lê işte ne min a bihere. Guna bihere bi weşqa wê no jî işte dîne. Peki em bênî yani mesela gun em dên li yani kar zêdetir ser piştî jina û yani kurikin işte ew erd û ew mêvan dihatin diçûn. Wê çaxê tamî çito lû nayê tamî çito te bidî ber ev bi te. No wê çaxê rind bû. Çito rind bû? Hatine. Çima mesela wê çaxê çi ew rind bû? Ki niha çûn ji kîfî sînê xweş bû qofî xwe li şinê û ki niha diçûn niha merlixe he û hev de dizan nê niha tişt tune. Niha ev niha bi her ev ne tiştî ev e. Na dem qey her kes ketiye xanê xwe û derê xwe ji girtina televîzyonan telefonan. Tevîşê xwe mêvanê xwe merlixê xwe televîzyona wek di tişt tune. Çav xêr temaşevanên me îro ji bi bernameya Nûr Haqê me bere xwe dabû Semsûrê em hatibûn gundê Qirxliya em nav gund geriyanî milet dest erdê ji piraniya wan niva çûne bajêr lê gund jî hîn milet hê û me mîkrofon dirêjî miletê xwe kir pir silavê xwe were hewn me silavê we ji dan wana û bi bernameyek di bi navê Nûr Haqê me dîsa bi hev re bin bimînin xêr û xweşiyê de.